Em rêxistina Green Nice yan jî Green in Syria Rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin. Ev demeke nû ye di mawê nêzî 6 heta 7 heyve hatiye damezrandin. Bi rastî em weke grûpek ji xort û ciwanên deverê bêtirê wa hem rojnamevan in, hem jî çalakvanên civaka sivîl in, hem jî xelkên xelkên civakê ne yanî di nava vê vê rêxistinê de cihê xwe digirin. Me dît ku erkekî gelekî giring li pêşiya me heye bo guhdana bi bi jîngehê çandina ew ew bizra yan jî em bêjin sîska guhdana bi jîngehê ji ber ku gihaya astekê yanî êdî jîngeha me têk ve diçe. Me ji vê baweriyê, ji vê fikrê me dît ku em divabe em bi erkê xwe rabin bo xelkê fêrî fêrî vê guhdana bi jîngehê bikin. Bi rastî demê niha em nêzî yanî 15 heta 20 kesan e. Lê her wekî dî jî gelek caran meselen mubaderê me çêdibin, hejmareke mezin ji xorta tevî me dibin. Mîna ev mubadera vê taliyê yan jî kampanya kampêna vê taliyê ku me dest pê kir, grûpa tiyatro û bedewên Rojava tevlî me bûn. Fe hejmar herî zêdetir dibe car bi carê. Yani bi rengekî û tewî hûn kar dikin an çawa? Bêguman bi rengekî xwebexş e. Ti armancê em bêjin aborî yan jî wekî dî jê tune ne. Tenê ji bo belavkirina çanda paqijî. Destpêkê yanî me weke ragihandin bo vê kampaniyê me belav kir. Grûpên herî nêzîkî me yên ku me dî xwedî tesîr bin, xwedî bandor bin li li vê li vê însiyatîvê me têkilî bi hev re kirin û em dest pê kir yanî. Bi rastî bedewên Rojava yek yek ji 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 yanî ji grûpên ku herî nêzîk bûn û me re çalak bûn di dema berî berî kampaniyê de jî. Wisa tiyatro henar jî. Lê me bi hev re em gihan gihan vê însiyatîvê me bi hev re jê re plan kir û me dest pê kir.